Her çiqas vîrusa koronayê li aliyekî jiyana me bîne asta rawestanê jî, huner cureyekê xwe digihîjine hawara me û dev ji geşkirina dilên me naberde. Tevî şert û mercên vîrusa koronayê li Enqereya paytexta Tirkiyê jî piştî demeke dirêj pêşangeheke hunerên nûjen hate birêvebirin. Di pêşangehê de beşek hunermendên Kurd jî amade bûn. Hunermendê Kurd Binyamîn Kurt hunera xwe wiha da nasîn. Heta em ser navê Diyarbekir hatine vê derê. Heta em li resmê xwe jî binerin mesela zarokê Diyarbekir in ew jin dîsa ew re yê. Ev jî dîsa îsa mesela însanê li serê çavê wan dine ne wek betlandî ne însanê betlandî ev ke ev jî kî tişkek polîtîk e yanî îçerîgayê polîtîk e. Li aliyê din hunermendê Kurd Orhan Başeymez jî bi tabloya xwe ya bi mijara bêzemanî bal kişand. Tablo ji aliyê Seroka Partiya Îyî Meral Akşener ve hate kirîn. Kendi yaşantıma ait motifler kullanarak yansıttım. Di berhema min de şûnên paşeroja jiyana min hene. Ji xwe biya min hewceyê hunermend karên ji çandeya xwe dûr çêneke. Dema ku kesek li tabloya min dinêre, rasterast dizane ku ez ji Diyarbekirê hatime. Ev yeke jî min keyfxweş dike ku ez dikarim bi riya hunerê xwe bidim nasîn. Heftemîn Pêşangeha Navneteweyî ya Hunerên Nûjen bi beşdarbûna 92 galeriyên hunerê û hejmarek mezin ya hunermend û saziyan birêve çû. Dîmenên rengîn yên pêşangehê bînerên xwe heta demekê têrî hunerê kirin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Enqere.